cîhanê îro ev roj tê lidarxistin. Di heman demê de di rojekê mîna vê rojê de Şehîd Yekta Herekol şanogerê Kurd ê dilsoz û hezkerê vê hunera gewre li Helebê derket kolana, şahî vê rojê kir, şekir li zaroka bela kir û di dawiyê de li qada Sadala Cabirî agir berda bedena xwe. Da ku ji cîhanê re bêje ku hunera şanoyê dikare nameya bişîne, dikare ji cîhanê re bêje ku şanoger timî doza cîhaneke wekhevî, cîhaneke ku edalet, cîhaneke ku zordestî û zordarî û zulm tê de tune be. Ez Kawayê Hisinkar im. Ez hatim li tola gelê Mîdî û hemû gelê tu dest hilîn. Qey tu nizan bê tu derbasî cem kê bûyî. Tu derbasî cem Ezdehakê mezin bûyî. Ez ê îro mejiyê te ez ji xwe re bikim derman. Ka bibînim bê kî berxe û kî berman. Jixwe îro bûneya roja roja şanoa cîhanî ye. Em vê rojê li hemû şanogira, li hemû nivîskara em pîroz dikin. Jixwe girîngiya şano de ji roja roj de qasî girîngiya wê heye. Ji ber ku hunereke herî nêzîkî civakê ye, hunereke li pêşiya çavê te ye got wê rih bera wê dide. Ji ber ku pirsgirêkê civakê de di ziraviyê wê de, di aliyê aborî de, di aliyê civakê de, di aliyê siyasî de çi mijarê ku civak civak pê girêdayê ew xwe kare derxîne. Ji xwe yanî hem hem em em qala xwe li aliyê Rojava bikin ji xwe şano di di salê 80 de hebû ya di wextê Newroza de hebû ew xwe se qedexe bû zehmetî gelekî dikişandin şanogerê ew wê dema hanê lê em aneka hanê na aneka him bêtir pêşketî bûye bêtir derfet heye bêtir jin bi aliyê şano tên ku em mijarê jinê bi dest digirin wek aneka ev şano a ku me we dîtî ji xwe şano vê hanê ji mesreh em jê bêjin ê tabîrê îmaî de bê gotinê nameye nameye ku em tê de dişînin bêdeng bi sed nameye ku bê gotin be. Ji xwe me got jî jin ji me neh jin ciyê xwe tê digirin ji ber ku ev jî pêşketinek û serkeftinek e ji bo jinê di aliyê hunerê de di aliyê şano de.